Ji xwe projekî berdewam e yanî projekî teqrîben du sal berê me dest pê kir wekû merhelekî tecrîbî li milê Cirnî 4000 edadê me hebûn me dest pê kir ji bo em kêmasiyê bibînin yanî em başî û nebaşiyê wê ji hev derxin ê wê wê edadê heta astekî me karîbû em jê yanî xulasekî weke dibêjî naveroka wê raporekî fenî jê çêkin û şerîketên eleqedar em hevpeymana çêkin û van yanî saetên kehrebê em bînin û ser du dif'a jî me anîn dif'ek jê yanî 70,000 edadê malbatan û 15,000 jî ê saziyên û memelê dikarê bêjî ticarî û dif'a duwa jî berî yanî em dikarin bêjin du meha gihîşte cema ew jî 98,000 edad bûn. Ev na hemû di kar de ne. Li milê Kobanê, li milê Cirniyê, li Sirrînê, li Minbicê, Tebqa, Reqa. Tenê Dêrezor mabû, Dêrezor ber rewşa wê jî wek Cizîr rewşekî yanî pir aloz e. Yanî biryar bû demekî kurt em dest wê jî bikin. Kobanê ji ber tenebûna kehrebê, Kobanê û Sirrîn ji ber tenebûna kehrebê ji ber ku Sirrînê kehrebe dibin ew jî niha sekinîne. Lê milê Tebqa û Reqa berdewam e û li Cezîrê jî ji ber ku yanî milên ku xetên petrolê hebûn gund yanî 107 gundên me li ser wan xeta kehrebe didîtin. Kehreba heyî jî têra milet û petrolê nedikir. Ji bo wilo jî me yanî dît ku em saeta siwar kin û saeta re jî cîhaznê teqnînê hene yanî muaqit zemenî ne. Ew bi xwe difasilînê 6 saet kehrebe ditê û qut dibê ji bo em karibin yanî hem milet jî bê kehrebe nehêlin ji ber ku xetê wan î bedîl nînin. Bîrê wan î avê bê av diman. Te re bêjim firnê wan nedişuxilîn. Fe mecbûr man em yanî hinekî kêm bidin wan tenê yanî 6 saeta jî û qatayekî 10 ambêr bi saetê re siwar kin ji bo em karibin hinekî kêm yanî werê xerckirin em karibin bîrê petrolê ê ku mecbûr em wan bişuxilînin û milet jî yanî çend saeta kehrebe bibînê karibê jê qezenc bike. Niha halê hazir li wa gunda kar berdewam e û li milê Tebqa û Reqayê û gundewarên wan kar berdewam e. Heta astekê em dikarin bêjin li Tebqayê em belkî 50% dawî hatiye, li Reqayê belkî 20% heta 25 yanî kar berdewam e û gundewarê wan jî pêre pêre em rastî em kar dikin.